Di yariyên paşêxistî de yên hefteya bîstajê ya Premier League, yana Arsenal di nava yarîgeha xwe de serkeftineke bi zehmet ser yana Leicester City tomar kir bi golekê bê beramber û yana Tottenham ji derve yarîgeha xwe şiya serkeftin li ser yana Crystal Palace tomar kir bi heman encam û yana Middlesbrough şiya bi golekê serkeftin li ser Sunderland tomar kir. Di yariyên hefteya 34ê ya La Ligayê de yana Barcelona serkêşa xwe lê serkeftineke êk car mezin ser yana Osasuna tomar kir bi heft golan beramber golekê û yana Real Madrid ji derve yarîgeha xwe şiya bi şeş golan beramber du golan serkeftinê ser Deportivo La Corona tomar kir. Û yana Valencia di nava yarîgeha xwe de tûşî şikestinê bû li ser destê yana Real Sociedad bi du golan beramber sê golan. Di yariyên qonaxa berî dimayê ji Cama Almanya yana Borussia Dortmund di nava yarîgeha Bayern de şiya serkeftinê ser tomarketin bi sê golan beramber du golan û vê serkeftinê yana Borussia derbas bû yariya dimayê. Di yariyên berî dimayê de ji Cama Fransa yana Paris Saint Germain şiya li yarîgeha xwe serkeftineke mezin ser yana Monaco tomarket pênc golan bêyî beramber û vê serkeftinê yana Paris derbas bû yariya dimayê ji Cama Fransa.